Esselamu aleykum. Ji Ebu Hureyre hatiye rîwayetkirin radiyallahu anh ji Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem gotiye, Kesê pê bawer be û pê hêvîdar be, rojiya meha Remezanê gunehê wî yê derbasbûyî tê bêxişandin. Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Xwedê Teala însan zeîf çêkiriye, dikevi guneha de, dikev şaştiya de, şeytan zora wî dibe, lê belê Xwedê Teala tiştên jêr danînin ji bo ku gunhê wîna efû bike. Û yek jî ev meha pîroz. Gelek xelk dibêjin ez gelekî gunehkar im û ev sal giş derbas bû û min xwe nêzîkî Xwedê Teala nekir. Yan dibêjin ez munafiq im, çawa ez ê di meha Remezanê de ez ê xwe baş û qenc bikim, piştî Remezanê ez vedigerim wek berê. Bersiv çi ye? Gava cilê te genî be, gelkî genî be, tê çi bike? Ma qey te naşo yan tu paqij nake? Însan jî wilo ye. Wê bi zikir û nimêj û rojî û tevî îbadeta wê nefsa xwe paqij bike ji guneha û ji şaştiyê wî na. Û nebêj ma ez ê di Remezanê xwe baş bikim û dîsa vedigerim piştî Remedanê wek berê. Tiştik nabe, bela meha Remezanê destpêka tewba te be. Temam, êdî ka ez çi bikim niha, tiştekî nek. Lê belê nas bik şertê qebûlkirina tobekirinê. Divê toba te ji bo Xwedê Teala tenê be û ne ji bo kesekî di be ya ji bo pesnê xelkê û ştexaliyê wa. Ya dî tu ji dev guneha biqere, bi dû de tu poşman be û niyet bike ku tu venegere guneha û tu dûr keve. Lê belê heger gunehê te di heqê xelkê de be, gunehê te efû nabe heya di heqê xelkê vegerîne. Û şerta dawî divê toba te berî hizûrkirina mirinê be yan rok ji roj ava derkeve. Hisan e newlo? Êdî ka tu bendî çi yî? Em ê çawa nas bikin ku Xwedê Teala toba me qebûl kiriye? Yek jê heger halê te yê nihaka çêtir bi ji berê gava tu gunehkar bû. Emelê xwe salih tu zêde kiribe û hevalkirina ehlê selahê û dûrî ehlê guneha bikeve û te ji dev gunehê xwe qeriya be. Ev tiştana giş di Remezanê civat dibin, xêr zêde dibe, tu jî xwe bike yek ji wana.